Piştî bêhtirî deh salan ji wendakirineke bi zorê, eşkere bû ku pijîşka Kurd Doktora Kurd Ranî Ebasî û hevjînê wê û şeş zarokên wan di zindanên rejîma Be'es de hatine kuştin. Li gorî daxuyaniya fermî, piştî lêpirsîna hinek girtiyan û dîtina belge û vîdeoyên nû, eşkere bû ku Zarokên Ranî Ebasî ji aliyê milîsên ser bi rejîma Sûriyê ve hatibûne kuştin. Raniya doktora diranan bû, şampiyona şatrencê bû li Sûriyê. Gelek caran jî di pêşbirkê navdewletî de nûnertiya Sûriyê kiribû. Raniya bi eslê xwe Kurda Şamê bû. Di sala 2013 de hêzên emnî yên rejîma Sûriyê li taxa Dummer a Şamê Ranê Ebasî li gel şeş zarokên wê girtibûn. Berî wê jî bi çend rojan hevjînê wê Doktor Abdurrahman Yasîn jî hatibû girtin. Ji wê rojê ve edî tu agahî ji çarenivîsa wê malbatê nedihate girtin. Zarokên Raniya dema ku hatibûne girtin gelekî biçûk bûn. Yê herî mezin 14 salî bû û zaroka herî biçûk jî çend mehî bû. Dosya gihîşte ku derê Solîn? Belê Dilbixwîn dema te baş be weke te gotî ku ji 2013 ve bi rêkê ku karibûn serbazên rejîma Sûriyê ku karîbûn birêkê Doktora Rania Al Ebasî ku ew bi xwe Kurd e ku wê bikişênin ku bi rengekî ew qane kirine ku derkeve ji malê da ku di cihekî ewle de cihê xwe bigire yanî piştî ku çend caran metirsî ser wê û hereşe ser wê hate kirin. Karîbûn ku wêna bikişênin ji dervî mala wêna û wê bigirin bi şeş zarokê wê re ku zaroka herî piçûk ya wêna ku temenê wêna sal û nîvek bû. Piştî girtina wê jî Li cihê karê wê jî sikirtêra wê jî hatiye girtin ji wê rojê ve. Piştî van sala tevî ev heyama du roja ye ku rojeva li tevahî Sûriyê bûbû rayeke giştî dosyaya wana ji aliyê dezgehên navdewletî ve û yê rêxistinên civaka sivîl ve ku daxwaz dikirin ku were diyarkirin xuyanîkirin ku çarenivîsa van vê malbatê kî ye. Ji ber ku dema ku wêneyeke zaroka xwe belav kiriye hatiye şopandin ser sosyal medyayê û ji hingî ve dest pê kiriye. Gelekî Doktora Rania naskirî bû ku ew na xêrxwaz e, alîkariyê dike bi vê krîza Sûriyê ya ku çêbûyî ku wêne alîkarî da koçbera û cihên ku ziyan dîtine li vê derê li Şama paytext. Ew bi xwe ji taxa Şêx Xalde li taxa Kurdan li Şama paytext niha hezirî têne kirin. Îro xwepêşandanek hebû jî ku ku kesên ku girêdayîna tenduristiyê ku weke wêna di xwendinê de bûn derketin xwepêşandanekî ku dixwazin weke ku ew kesê ku ev kiryar kirî ku were girtin yan ku were naskirin kî ye û ew edalet were bicihkirin. Siba jî weltaxa Kurdan şîniya wêna Werê vedan, teziya wê werê vedan ji aliyê malbata wê ve ku ji siba pê de heta heyama sê rojan wê ew tezî dest pê bike ku li komîteya kesên windayî jî dest pê kiriye û ragihandiye ku êdî ew kesa jiyana xwe ji dest dane yan ku hatine kuştin di heyama ku hatî girtin. Ez dixwazim zanyariyekê bidime te Dilbixwîn ku Ew vîdyoya zarokên wê dema hatine xinqandin û kuştin û lêxistin xwarina hatiye kişandin ji aliyê Emced Yûsif ve ku ew beriya çend meha hatiye girtin ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve Dilbixwîn.